Dem baş xwendekarên hêja careke din em bi we re ne li ser mijara deman ji xwe dersa me yê çûyî waneya me yê çûyî li ser dema bi giştî em axivîn. Me pênasa dema dabû piştî wêna me demê xwe jî me dabeş kirin me kirin sê beş me got dem dibin sê beş di zimanê kurdî de dema niha û dema bê û demên borî. Piştî wêna me hat dema niha şîrove kir, me pênesak jê danî, me formik jê danî û me mînak jî li ser standin. Anha em derbasî dema xwe beşa xwe di duwa bibin dema bê. Ev dem ji bo çi bi kar tê û kengî em bi kar tînin û forma wêna û mînaka li ser em ê bi hev re şîrove bikin. Ji xwe dema bê demekê hîn nebûyê wê bibê di demeke piştî dema axaftinê. Dema axaftinê me gotibû dema niha ye, dema piştî dema axaftinê dema bê ye. Ji bo wê demê em dema bê bi kar tînin. Yanî kareke wê hîn çê nebûye wê hîn çê bibe. Ji xwe ev karê hanê dibe ku çê bibe û dibe ku nebe jî. Ji ber ku di pêşerojê de em nizanin bê wê çawa bibe. Em bên ji bo vê demê şîrove bikin, em ê bên forma wêna binivîsînin û piştî formê me mînakna ji lêkeran li ser bistînin. Em bên forma wê yan jî teşeya wê binivîsînin. Forma dema bê ji çi pêk tê? Destpêkê kirdeyê xwerû. Me di dema niha jî şirove kiribû, me gotibû ew jî kirde jî xwerû yê. Ji bilî xwerû kirde nabe were. Piştî wêna amraza dema bê. Ji xwe di dema bê bê du amraz hene. Dê an jî ê. Piştî wêna Pêveka bi. Pêveka bi. Piştî wêna rayeka dema niha ya lêkerê. Lêkera me yê bingehîn a di hevokê de. Piştî wêna qertafa yan jî pêveka kesane. Ew jî li gorî kirde. Yanî divê ew pêveka me li gorî kirde be. Ev teşeya a dema bê yan jî forma dema bê em dubare bikin destpêkê kirdeyê me yê xwerû piştî wêna amraza dema bê piştî wêna em dikevin beşê lêkerê de yan jî yê pêveberê hevhersînin. Pêveka bi yan jî amraza wê rayeka dema niha ya lêkerê ya lêkera me yê bingehîn divê em rayeka dema niha jêr derxe em li vir deynin. Piştî wêna jî qertafa kesane her dem her dem li gorî kirdeyê me yê xwe ro. Berî em mînaka li ser bidin em ê bên amraza dema bê şîrove bikin. Evana çawa kengî mero dê dinivîsîne kengî mero ê dinivîsîne. Li gorî kirdeyê dimîne. Heger ev kirdeyê me Cînavk bê. Tu karê dê jî pêr deynî û tu karê ê jî pêr deynî. Lê heger kirdeyê me ne cînavk bê, nav bê, navê mirovekî bê, navê tiştekî bê, tu nikare ji bilî dê pê re binivîsînî. Ango ê Bi navan re çênabe. Bi çir çêdibe tenê bi cînavk karê. Cînavk bibe dikare dê û ê deynê lê go nav bi kirdeyê me tê tenê dê deyn. Ji bo çi? Ji ber go ê tu bi navan re binivîsînê dibe go şaştî di navbera wê û veqetandekê navbera wê û tewangê çêbibe ji ber vê yekê tenê taybetmendiya cînavka ye. Em han bên mînaka bibin. Em bên lêkeda ketin bibin. Lêkera ketin. Mînak. Em ê bên li gorî forma xwe kirdeyekî xwerû jêr deynin. Ew kirdeyê xwerû dikare cînavk jî deyne û dikare navkî jî deyne. Em ê bên destpêkê cînavkê ji xwe deynin ez. Piştî wêna amraza dema bê. Me got amraza dema bê li gorî kirde dimîne. Kirdê me cînavkê em karin dê jî deynin û em karin ê jî deynin. Em kîjana deynin em serbest in. Piştî wêna pêveka bi. Piştî wêna rayeka dema niha a lêkera ketin. Rayeka dema niha a lêkera ketin. Çi yê kev? Bi bên wê jî deynin. Piştî rayekê çi tê? Qertafa kesane li gorî kirde. Kirdeyê me ez ê, qertafa yê kesane çi yê? Im. Hevok li cem me dibe çi? Ez dê bikevim yan jî ez ê bikevim. Hîn ez neketime. Lê got heger ketin çêbibe wê di dema bê de be. Ji bo wilo me navê kirî dema bê. Dibe ku ez bikevim yanî. Hîn ew ketin jî ne diyar e 100%. Yanî îhtîmala wê na heye ez bikevim û îhtîmal heye ez nekevim jî. Dibe ku nebe jî. Ji bo vê demê em bi kar tînin vê nav. Li gorî cînavka eger em bikişînin, heger cînavka xwe ji bilî ez me kir tu, Tu dê bikevî. Bala xwe bidinê, qertafa kesane dîsa li gorî kirdeyê hat guhertin. Heger ew bê, ew dê bikeve. Careke din bala xwe bidinê dê dîsa li gorî kirdeyê tê guhertin. Tu kirdeyê xwe çiqasî biguhere ewqaskî qertafa tê kesane tê guhertin. Hûn dê bikevin. Bala xwe bidinê dîsa li gorî hûn hat lêvkirin. Anha em bên îca mînakekê li ser lêkerekê nexwaro, li ser lêkerekê pêkhatên bistînin bi pêşgir. Ji ber ku ewana rewşin awarte di wa de hene. Em bên vana jê bibin. Em mînakekê dibistînin li ser lêkerên pêkhatî bi pêşgir. Em bên lêkera raketin. Lêkera raketin. Wekî hûn zan lêkera ketin lêkerek xwerû ye dema pêşgira ra bê pêşiya wî na ev lêker dibi lêkerek pêkhatî bi pêşgir. Taybetmendiya lêkerên pêkhatî bi pêşgir çi hene? Got pêşgirên wêna berî her tiştî tên nivîsandin di kişandina dema de. Anha lê bên forma xwe li ser vê rêkerê pêk bînin. Lê taybetmendiyek wêna tenê heye ku ra wê berî qertafê bê nivîsandin, berî formê tê nivîsandin. Mînak. Ez dê li gorî formê em herin gerek em bê li pêşî deynin. Vî awayî. Bes ji ber ku lêkera me pêkhatî bi pêşgirê, em ê pêşgirê xwe berî vêna jî binivîsînin. Yanî wê pêşgira me li vir bê nivîsandin. Piştî wêna tê bê rayeka a lêkera bingehîn deyne kef. Piştî wêna tê bê qertafa kesane li gorî im deynê. Dema em tên dixwînin ez dê rabikevim. Bala xwe bidê bê çiqasî giran ê. Ji ber vê yekê tu carî tu carî pêşgir û pêveka bê li hev nakin. Pêşgir û pêveka bê li hev nakin. Çi çêdibe divê yek ji wana ji holê rabe. Em nikarin ra ji holê rakin. Ji ber ku qertavk sazkerê dikeve bingeha lêkerê de. Naxwe em neçar dimînin qertafa bi ji holê rakin. Bara xwe bidinê dê wê çawa çi bê? Ez dê rakevim. Kanê bê çûkê derkê? Bê ket ji ber ku çê nabe ew û pêşgir bi dû hev dê werin. Naxwe hevoka me yî bingehîn ma çi ma? Ez dê rakevim. Ez dê rakevim. Li gorî cînavka em bistînin. Tu dê rakevî. Ew dê rakeve. Hûn dê rakevin. Baş e, em bên mînakekê li ser lêkerên hevedudanê bistînin. Lêkera Temaşe kirin lêkera herî hêsan û xweş. Lêkera temaşe kirin lêkerek hevedudanî ye, ji du beşa pêk tê, beşa yekê temaşeyê, beşa diduwa kirinê. Dema bên bikişînin dema bê, ji xwe taybetmendiya lêkerên hevedudanî di kişandina deman de divê her du beşê wêna ji hev cuda bin, dûrî hev kevin. Beşa yekê em îşê xwe jê nayên li halê xwe tê nivîsandin, beşa diduwa form li ser wê beşê Tê pêkanîn. Em bên destpêkê bêjin ez dê yan jî me got ê dikare her du jî deynê ez dê beşa yekê ji lêkera hevedudanî wekî wê me binivîsînin. Beşa diduwa karê me forma me giş wê ser beşa diduwa bê. Em ê bên ji vir dest pê bikin. Qertafa bi rayeka dema niha a vê beşa lêkerê kirin ke Qertafa kesane li gorî kirde, li gorî ez, im. Bo çi li cem me? Ez dê temaşe bikim. Ez dê temaşe bikim. Em bên li gorî cînavkin diherin. Tu dê temaşe bikî. Ew dê temaşe Bike. Hûn dê temaşe bikin. Evana dema bê bû, forma wê nabû, me formayê ji wir şîrove kir. Anha ev hevokên me birin giş jî hevokên erênî bûn. Anha ku em bixwazin Forma neyîniyê ji dema bêr binivîsînin, ji xwe neyîniya dema bê bi alîkariya çi pêk tê? Neyîniya dema bê. Neyîniya dema bê bi alîkariya qertafa ne pêk tê. Bi alîkariya qertafa ne pêk tê. Ew ne li kur tê nivîsandin, ji xwe ew ne dikeve şûna Qertafa bi yanî di vê formê de ev forma erênî yê çawa dibi neyînî tê rajê bi tê qertafa neyînî yê ne têxi şûna wê nade. Em bên destpêkê li ser va çend mînakên me nivîsandine em bi kar bînin paşê em herin hevokna cuda bidin. Me hatibû lêkera ketin birbû. Me got forma dema bê di erêniyê de. Ez dê bikevim. Dema tu bikî neyînî, me got neyînî dikeve şûna bi. Tê ra ji bi, tê qertafa neyîniyê ne tê xişûna wê dê. Ez dê nekevim. Ez dê nekevim. Bijînav kin dirê, tu dê nekevî. Ew dê nekeve. Hûn dê nekevin. Lêkerên xwerû xweş em bên lêkerên pêkhatî bi pêşgir. Me li vir gotibû, me şîrove kiribû jî me gotibû qertafa bê a di vir de yê. Bes ji ber ku qertafa sazker û qertafa bê li hev nakin, me bê li vir jê xistibû, me raştibûyê a bi ev awayî. Wextê tu bê vê hevokê bikî neyînî, tu neyîniyê dixi şûna bê, şûna bê bi vî awayî. Ev pêşgir bê napejirîne, qebûl nake. Bes wextê tu neyîniyê dixi şûna wê nade qebûl dike. Ji ber vê yekê neyîniya wêna wê bibe çi? Ez dê ranekevim. Ez dê ranekevim. Neyîniyê piştî xwe qebûl dike. Li vir tu dê ranekevî. Ew dê ranekeve. Hûn dê ranekevin. Bala xwe bidinê dê bê çawa neyînî dikeve cihê Bi ê bingehîn, cihê bî bingehîn piştî pêşgirê bû, me bê nedinivîsand ji ber ku pêşgir û bê li hev nedikir, lê wextê ku bê diri neynî dikeve şûnayê de li hev dikin û bi vî awayî tên kişandin. Lê kerên me yê hevedudanî jî careke din ew jî dikevin şûna bê neyniya wêna têra ji bê tê neyniyê deynê ne. Hevok wê bê ez dê temaşe nekim. Bi vî awayî tê ne li vir jî deynê û tê ne li vir jî deynê û tê ne li vir jî deynê. Ev dema bê yê forma yê erênî û forma wê yê neyînî jî ez bi hêvî me we sûd jê girtibê û silav û rêz ji bo we.